Dibe gelek kes we bipirse ka ev vîdeo çawa hatiye belavkirin. Vîdeoya wê komkujiyê kî ne ew ê ku ev vîdeo belav kirine, çawa ji Sûriyê derketine, du xortên Elewî ne. Vîdeoya vê komkujiya Tedamun ya taxa Tedamun bo hemû cîhanê eşkere kirin. Lê yê ku ev her du xort ji Sûriyê derxistin û alîkariya wan kir heta ku gihiştin cihekî ewleh, kesekî Kurd e, Doktor Mehdî Dawûd. Doktor Mehdî Dawûd Serokê Yekîtiya Rêxistinên Civaka Sivîl e li Tirkiyê, ji Stenbolê bi awayekî rasterast li gel min e. Doktor ev dema te baş be, spas tu mêvanê Rûdawê. Dema we jî baş be, dema tim tim teva şevanê ê Rûdawê jî ez pîroz dikim û xweş dikim. Gelekî Kurdiya min ne gelekî zêde ye, qisûra min efû bikin. Wala heta niha tu kêmasiyayê tune ye doktor. Kurdiya te baş e. Dema ku te ev her du xortê Elewî rizgar kirin, berî ku ez behsa awayê peywendiya wan û te bikim, îro hestê te çi bû dema ku tawanbarê herî diyar yê vê komkujiyê hate girtin? Bi rastî yanî gava vês bêz rabûm û min xeber dî ez çûm min berê gelkî qal ji pîreka xwe re kiribû û mersela vê qetlîamê û min zarokê xwe bir jî wêr ez çûm te da min wan bir te da min me li wir jî sûret girtin me vîdyohat girtin min şandin ji ê ku xortê ku vîdyohat derxistibûn ez berî sal û nîvkê el çûm te da min ez çûm muxeyemê Yermûk bi rastî Muhê canê min vêz vê sekinî gava gum dît û gelkê ez kêf bûm ez nizanim ez ê bigirîm wele ez ê bikenim kêfa me bê gava go yek wilo hatî girtin û em em yanî em bigirîn bela go tiştekî wilo hatî serê me jî bi rastî tiştekî pir zehmet e bes ji bo însanê tê tiştekî pir pîroz e go însanî wilo qatil têkevin nav distê edaletê de û bi rastî go edaletek rast bivînin. Li nav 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 xelkê xwe û nav li welatê go zilm li wan kirîye. Baş e. Doktor, vîdeoya vê komkujiyê sala 2022 duan hate belavkirin. Ev kesên ku ev vîdeo derxistin û belav kirin, çawa peywendiya te û wan dirust bû? Bi rastî wek ku tu zanî bela ku em komelê sivîl in, em bi her kesî re kar dikin û em diçû dihatin Sûrî pir û gelkî tevgeriya me bi hikûmeta re û bi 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 yanî zanîbûn em em însanekî xwanê bûn û em vî karê dikin em di rû tên û em derbas dibin û em çî dibin. Fetevkelî ê ku mer hat kirin hinek xortî hebûn ser mesela me cezirê ê ê însanî kar dikirin. Fetewasil mer kirin gotin û va du xort hene Melûmat li cem wan hene, vîdeo li cem wan hene. Fe bi rastî bawilî min yeqîm nekir çimkî derbaskirina Tirkî wê çaxê zehmet bû. Fe min got vana tiştekî xeyal dibêjin, ne yeqînim kesê elewî were û vîdeo hate derxe. Fe şertê min ê ewilî min got ez dibêjim gerek li cihê ku hûn gerek hûn hûn çend vîdeoha ji ber bişînin. Ew 62 vîdeo ne ev vîdeo hat neşirakirin hîn êdinê mane. Bi rastî êdinê me da me da Lahay, Lahay niha li mehkemeyê me mehkemak di dijî Beşar Esed vekiribû û me evana jî ke wesaîq me dan xwanê kirin ji bo ku qetliam û mecazirê ku çêdike li li Sûriyê. Û piştî me ew vîdeo hat dîtin feyca me têkiliya xwe bar anî me wan qaçaxî ji ma ji mentiqê Esed anî mentiqê ê ku Muherrer û me dora deh rojan li malekî xortekî ereb man, min ji wan gotin evana xortnî kurd in ji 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 Esed reviyane, fem nego evana elewî in, çunku wê çaxê hûn zanin belkî ne xortê gom dayî wan, ti xortnî din ya hinekî din bibihîzin ino evana elewî ne, îhtîmal heye wan wan bibin cîkê îhtîmal heye fidyê bixwazin îhtîmal me gelek îhtîmalat hebûn me got ji bo ku em heyata wan nexin xeterê me got ev xortnî kurd in hûn li wan miqate bin bi rastî hevalkê min ê ereb li wan miqate ma dora deh roja talê di riya hikûmeta tirkî re me wan derbasî tirkî kir û di riya berê wê zaten me nesiqandibû bi hikûmeta ferensî re îltîca dan ferensî û şertê wan me re bû Ino li Tirkî nemînin. Wek dizanê geva bera got Tirkî jî ditirsiyan be leno geva got tu yekê Elewî ez bixabinim her kes gava got tu dibê Elewî wek tu bê Esed wek tu bê destekçiyê hikûmetê fe ji ber vî hawî ditirsiyan û me jî heq da wan û me riya wan bi hikûmeta Ferensî ve kir û niha li Ferensa ne. Niha li Ferensa ne Hazim û Yusuf. Niha li Ferensa ne dijîn û bi rastî vê zibê zû jî ez bi ez bi ez bi Hazim re peyivîm û gelkî kêfa wî hat û gelkî çi hat min got jî niha heta niha jî newêre ku derkev ser îlamê bipeyive ji ber ku aîleta wî li wê de yê wek ku hûn zanin Aha yanî niha jî malbata van her du şahidên vê bûyerê li nava Sûriyê ne li kîjan navçeyê ne xelkê çi navçeyê ne? Malbata wan li Sûrî bi rastî ew her du ji xelkê Laziqiyê ne. Ew ji xelkê Laziqiyê ne û aîleya wan giş li wir dijê û ji ber vî hawî newerin derkevin bêjin me re nizanin belkî hinekî mala Esed herin tehdê li wan bikin bi navê hikûmeta niha. Fe bi rastî em niha fehm dikin û çima niha newerin derkevin. Bi rastî berê ana ku hûn vekin jî wekala a Sana jî me re xeber dan ku em dixwazin pêr xeber bidin. Ji ber ku em bêjin û wela bine va êgo vê tiştî derxistî yekî elewî û yekî kurd ev vîdeoya derxistin ji ser wecê roniya heqîqetê. Bes min ditirse hîne bi rastî heq pêr heye. Doktor Mehdî her du jî elewî ne mane her du jî elewî ne ji Laziqiyê te got navê wan Hazim û. Û Yûsif e. Û Yûsif. Ev navê wan yê rast e lê tu paşnavê wan nabêjî ji bo parastina wan. Paşna na em nabêjin. Navê wan ê rast e bes paşnavê wan em nabêjin bi rastî wek Ew efser bûn di nava hikûmetê de bi hikûmeta Esed re kar dikirin jê ji wan cuda bûye piştre yan çawa? Yanî çawa ev vîdeo gehiştiye destê wan? Bi rastî ev yek yek ji wan yek ji wan teknîkerê komîtrata yê got Selahîn wê din jî hevalî wî yê. Piştî ku ev yê teknîker vîdeo hat dîtin bi rastî gelekî Aciz bû çî bû fegiya hevalê xwe muhamî got dibêje yanî ji hevalê xwe re gotibû ji Yûsif re gotibû ez zanim gelek zulm heyî bes ez nizanîbû heta vê dereceyê zulm heyî fe dibê em van tişta derxin ser wê erdê û dibê evanê zalim evanê van zaroka van xorta van çika bi vê riyê dikujin dibê cezayê xwe bibînin fe di riya ê muhamî re têkeliya me bi hev dûr çêbû û em me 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 wî derbasî Tirkî kir. Baş e. Te got 62 vîdeo ne, tenê vîdeoyek hatiye belavkirin. Mebesta te 62 vîdeo tenê yê vê komkujiyê ne yan komkujiyên din yên li Na komkujiya gelek en gelek komkujî li wê de çêbûn di wan di wan di wan wê erê de di wan meha de her got kî derbas dibû jî bi rastî wê çaxê Çavê wan hatibû girtin dîn bûbûn yanî kes ne zarok ne xort bikane bîskanên we di vîdeoya xwe dîtin xort nî emrê wan 15 sal 16 sal wan kuştine bixabinim. Ji ber vê hawî vîdeo hat ê ku hatin danîn niha di mehkemê de ne mehkeme jî ji bo ku vî tiştî bi rastî ew bikin wan jî veşartî yanî dernaxe ser elamê heta ku bi cî bê. Baş e. Doktor wekî din yanî di nava van vîdeoyê ku gehiştine destê we weşandiye ji dadgeha Lahayî re komkujî û binpêkirinên ku derheqê gelê Kurd li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê tê kirin di nava wan vîdeoya de cihê xwe digire çi ji aliyê grûpên ser bi rejîma berê ve be yan jî ji aliyê grûpên çekdar yên cuda li Sûriyê. Bi rastî ew vîdeo hatin ku hatin giyan distê me wan jî nizanîbû ê ku dê û em jî bi rastî em jî nizanîbû gava got ku jin mesela me nizanîbû ana belkî bera got derket ser elamê û xelkê wî nas kir mesela min gava min vîdeo dît ez nizanim ev ya navê wî wilo bes gava got derket ser elamê alemê wî dît nas kirin ino navê vî şexsî ev e. Belkî vîdeo hat gava got ew jî înşallah derkevin ser rêya erdê û derkevin ser ku em karibin bi rehetî Wan her kesî çi bikin belkî em wan jî nas bikin ana gelek heb nayên naskirin kînê ê ku kir ev kirine kînê li kû de yê bi rastî. Lê lê cih cih hatiye cihê cihê ku cihê ku Kurd tê de hebûn hinek wek ku ew dibêjin ez nizanim ez ne çêkim mesela li li dora Rikniddîn cihê ku Hecer li Eswed cihê ku Kurd lê hebûn ew vîdeoha jî li wê de jî hatine girtin hene bes Bi rastî ez nikarim bêjim in wela di heqê Kurda de wila di heqê lan û bi rastî ê ku ev tişt dikir ne ji bo ku ku Kurd e wila ji bo ku Ereb wila ji bo ku bes ku dijî wan û wan dikuştin bi rastî pirê wan jî hedefa wan jê ku xelkê bitirsînin ku ku çavê xelkê bişkînin ev vîdeo hat digirtin û û çî dikirin. Baş, gelekî spasiya te dikim Doktor Mehdî Dawûd Serokê Yekîtiya Rêxistinên Civaka Sivîl ji Stenbolê tu mêvanê min bûyî tu bi xêr hatî.